Niha rewşa li herêmê pirsgirêkên ku heye û aloziyên heye hemû yek ji sedema sereke ew e ku bi tecrîda girankirî ya li Îmraliyê ku li ser Rêber Apo û girtiyên din yên li nava Îmraliyê ne bi vê yekê ve rasterast eleqeyeke sereke heye ji ber ku Rêber Apo di her fersendê de dibêje ew dikare di nava demekê herî kin de hem rewşa li nava Tirkiyê hem pirsgirêka li nava Tirkiyê û ya Kurdistaniyê çareser bike lê hemwextê vê destekê ji derve desteke ku vê aramiya li herêmê naxwaze tecrîdeke girankir ya li ser Îmraliyê dişêdine ji ber ku ev yek di daxuyanê ku ji aliyê Bîroya Hiqûqê ya Sasalê ve derket pêş. Bîroyê got di nava sala 2023 de li gorî ku rapora eşkere kiriye wan bi qasî 169 caran Serdana muwekîlê xwe ji bo hevdîtineke raste rast ya bi muwekîlê xwe Rêber Apo re pêk bînin serlêdan kirine, lê ev serlêdan hemû jî ji aliyê faşîzma dewleta Tirkiye ango ev hêza tarî ya ku naxwaze aramî li Kurdistan û Tirkiyeyê pêk were ve hatine redkirin. Hemwextî vê yekê bîroyê bal kişand ser wê yekê ku divê sala 2024 an jî bibe sala azadiya fîzîkî ya Rêber Apo.